Di mehên havînê da li ber zêdebûna masiyan rawa wan jî li Tirkiye qedexe bû. Di yekê îlonê da ev qedexe rabû û demsala masiyan jî dest pê kir. Li deryayên Tirkiye her sal nêzîkî 300 an jî 400 hezar ton masî tê girtin. Ev yek jî him rûyê masîvana û him jî rûyê mêzexeran geş dike. Vebûna sezona masiya masîvanên Enqerê jî dilxweşî kir. Li hela masiyan da her cûre masî derketin ser tezgeha. Xudanê dikana masiya Eyüp Burç jî ji destpêkirina demsala masiyan gelek memnûn e. Lê dibe ji bo zêdekirina müşteriya kêmek dem lazım e. Bu sene bir bolluk var diye söylüyorlar. Özellikle de palamut. Ev sal dibêjin masî pirin. Herî zêde jî palamut pirin. Lê sezon hêj nû vebû. Bihayê masiyê me normalin. Lê firotin hê bi dilê me nîne. Sedema wê jî li ber germa hewayê ye. Lê dîsa jî em hêvîdarin ku wê baş be. Etiketler normal, öyle pahalı da değil yani aslında. Mêzexerên masiyan jî cûr bi cûrun. Li bazarên Enqerê masiyên mezgît, palamut, çînekop, hemsî û gelek masiyên din mirov dikare li ser tezgeha bibîne. Firoşvanê masiya Müslüm Baba dema masiya yek dide nasîn wiha dibêje. İsal masî pire, çînekop pire, palamut pire, hamsî pire, ondan sonra mercan pire, istavrit pire. İnşallah ve devam ki işe mehrın bu inşallah. Devam nekir, işe mehrın bu. Rawa masiya ji vî şûndatır li Tirkiye serbest bû. Lê rayadar di vî warî da jî hişyarî didin masîvana û dibên bi rêbazê nebaş bila kes masî negire. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enqere.